Xelkê bajarê Amûdê derbarê yekrêziya gelê Kurd de nirxandin kirin û gotin, Hinek kes, partî û fikra desthilatdariyê dibe sedema neyekbûna gelê Kurd, lewma girîngî dayîna yekbûna gelê Kurd pêdiviyeke esasî ye. Mihemed Hewas Hiso, Partiya Kesk di Meclisa Amûdê. Ana ji bo yekitiya Kurda yanî em ana gelek ji zû de jî em dibînin ino mesaib tîk tenê me dikin yek. Weka musîbakê çêbû a vê dawiyê. Dixwestin îbada Kurda bînin. Di wê dekê de em bûn yek alem Kurd tev dirabûn. Qediya menî Kurda dewilî û înşallah em ê bi ser kevin. Tişkî dî jî heye divê ehzabê me giştî bibin yek. Xaseten ne kesê jî ew jî xwe bavêje nav refê xwe. Yanî dûrî refê xwe bifire valayî wê bikeve. Divê em giştik yek bin. Cade yek e. Ana şara li kurdî yek e. Bes îca hinek ehzab hene û yanî mero nikare giştika jî têkenî taxkî de. Yanî divê giştik bibin yek. Ji bo yekrêziya Kurda Bi rastî em gelkî kêfxweş in Kurdê me bibin yek û em destekê didin miletê xwe yê Kurd jî bibin yek. Lê ev mijara hanî ev wek bê ev lihevdûkirina hanî negiyayî serê heya ana. Ev jî ez karim bêjim wek kesayetî ez karim bêjim wek nerîn ez karim bêjim evaya sebebê wê tên hinek eşxas tevliheviyê dikin û ê ji derve jî naxwazin ew yekrêzî bigihê serî jî. Ev a esasî ev e û ehzab jî bi rastî ev jî tê de ne. Mesela ehzaba gerek vaya tune be. Yanî hizbê me jî hizbê ê çi partiyê ku hebin ew jî kurd in. Ew jî wek bê ji bo welatparêziyê tê de ne. Lê yekekî li kursiya bigere bi rastî serketin wê tê tune be, wê tim wê binkeftî be. Lê ev partiyê ku xwe cuda dikin her yek û fikra xwe dibêje wek Siltewiyetê dimeşîne, dibê na ev ev fikra min e û ev fikra min e. Na gerek yek rêzî çêbibe, yek rêziya gelê Kurd çêbibe, gelê Kurd ne partiyê Kurd. Yek rêziya gelê Kurd giş bibin yek û bêna bigihîn serî dijminê herî mezin nikaribine. Dewletê herî mezin dinyayê nikaribe Kurda. Kurd ne em ê bêjin ne li perçakî tenê hene.